Em hemû dizanin yanî şeşê mehê bi êrîşekî hovane dest pê bû li ser herêmên ez bêjim Eşrefî, Şêx Meqsûd her wiha ev êrîş Bakur Rojhilatê Sûrî û Rojava jî bi awayekî tund li ser vê herêmê hat kirin. Di encamê vî şerî de jî em dizanin pîlanên heyî ez bêjim îtîfaqên heyî yê ku çêbûn di navbera hêzên yê ku berjewendiyên xwe di herêmê de dixwazin pêk bînin. Di encamê wê de jî ev êrîş hat kirin. Lê em hemû jî dizanin tiştê ku herî îmza xwe li vê pêvajoyê da rastî rihê berxwedanê bû. Berxwedana gelê Kurd li seranserî cîhanê ne tenê li parçê Kurdistanê. Berxwedana gelê Kurd Rojava de biryarê ji zaroka heta ez bêjim 70 salî, 80 salî biryarê berxwedanê. Niha em hemû dizanin di dîroka gelê Kurd de ev 100 sal yanî siyasetên qirkirinê li ser gelê Kurd bi hemû awayî tê kirin, qirkirina siyasî, çandî, nasnamayî, komkujî lê her tim jî Kurd di ez bêjim bi bi rihê xwenî berxwedanê, bi şoreşê xwe, bi ser hildanê, bi serî rakirinê beranberî va siyaseta li ber xwe dane û heta roja îro jî hebûna xwe parastine. Belkî carna em di dîrokê dinerin gelek gelê dijî siyasetên qirkirinê ser wa hatine kirin lê ew gel nemane ya çend kes mane lê gelê Kurd bi vê rihê berxwedanê heta roja îro jî hebûna xwe parastiye, çanda xwe parastiye, zimanê xwe parastiye, nasnameya xwe parastiye û ev rihê berxwedanê îro carek dî di Rojava de nûjen dibe. Ji ber vê rastî berxwedana ya ku gel kir berxwedanîk dîrokî bû. Yanî ji alemê û dinyayê re isbat kirin belkî ev ne tenê nerînê me bû. Nerînên gelek rayedarên li seranserî cîhanê bû ku gelê Kurd rast e ne dewlet in lê ew hêza xwenî a berxwedanê ya ku li ber xwe didin ji dinya û alemê re isbat kirin, dengê xwe li dinyayê belav kirin. Ji ber vê rastî ev berxwedanî berxwedanîk pîroz e, berxwedanîk dîrokî ye, berxwedanîk ku hemû gel li seranserî cîhanê dikarin ji ji vê nimûna gel çawa li ber xwe didin, bi rihê gelê şoreşgerî ku her kesî daket qada, her kesî gotin xeta Rojava herêmên me xetên sor in, em ê li ber xwe bidin. Ji ber vê rastî ev berxwedanî cîkî pîrozî berxwedana ya ku gel kir. Her wiha ji xwe bi hemû alî jî şêwazê berxwedanê hat kirin. Şêwazê siyasî hat kirin, şêwazê diplomasî hat kirin, şêwazê xwepêşandana hat kirin. Yanî em zanin her kes, her şexsek, her gelkî Kurd xwe berpirsiyar li ber vê pêvajoyê dît. Ji ber wêna hem em bêjin têkoşînên ê ê xwepêşandana ku heta vê kêliyê jî gel bi milyona êdî dadikevin qada, bang bi bi gelê Kurd dikin, bi doza Kurd dikin, bi çarenûsa gelê Kurd dikin, bi bi parastina gelê Kurd beranberî vê êrîşên qirkirinê yî ku îro carek di di vê sedsalê de dixwazin dîsa gelê Kurd qur bikin, gelên Kurd bixin kola, gelê Kurd ji xwe bi kar bînin, çawa ku berî niha di dîrokê de di encamê îtîfaqiyatên hatin kirin Kurdistan parçe kirin, gelê Kurd parçe kirin, gelê Kurd ji xwe wek alavkî xwestin bi kar bînin, îro dîsa di vê sedsalê de jî dixwazin vê bikin. Lê em dizanin îro ezmûna Şoreşa Rojava ya ku li ser erdê pêk hat, ezmûnekî gelek mezin e. Ezmûnekî ku li dinyayê belav bû. Îro bi sedê însanan hatin serlêdan li ser vê xakê kirin. Ev proje dîtin, berxwedana gelê Kurd dîtin, şerê wa li dijî DAIŞ'ê dîtin, berxwedana jinên Kurd dîtin li beranberî DAIŞ'ê. Ji ber vê na ev hemû hişt îro ku dinya li dinyayê ev berxwedanî belav bibe, Şoreşa Rojava belav bibe. Ji ber wê jî bi sedê însana, bi hezarê însana îro xwedî li vê şoreşê derdikevin. Ji ber dizanin îro di encamê de rastî îro şer li ser ez bêjim êrîş li ser gelê Kurd in, lê di heman demê de jî îro gelê Kurd pêşengtiya projeyek demokratîk îro di Sûrî de dikin, di cîhanê de dikin. Berî niha bi sala jî me dît çawa li ser asta cîhanê bi bi sedên rêxistinên jina hatin Şoreşa Rojava wek ji xwe lêvegerek dîtin. Bi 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 dehê şandeyan ê nûnerên gelan dikin hatin ev proje li ser erdê dîtin. Ji ber vê di serî de ew êrîş li ser vê projeya me nî a siyasî ye ya ku dixwazin têk bibin. Ji ber hêzên desthilatdar, hêzên hegemonîk naxwazin ti carî aşîtî çêbibe, aramî çêbibin, jin azad bibin, gel xwe bi xwe xwe birêve bibin. Ji ber wê jî bi heme awayî rastî êrîş li ser vê projeyê hat kirin, li ser vê herêmê kirin. Çawa ku di destpêka şoreşê de jî ew êrîş hebû bi hemî şêwazî hat kirin. Bi şêwazê mudaxeleya dîrek ji aliyê dewleta Tirk de, bi şandina DAIŞ'ê li ser vê herêmê, bi şerên taybet, bi şerên nakokî di navbera Kurd û Ereba û eşîra de her tim hewldanê wa hebû. Lê rastî tiştê ku hişt îro ev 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 proje heta niha jî ji xwe em têkoşîna wê dikin ku em çawa dikarîbin biparêzin ew berxwedana gel bû. Yanî em nabêjin wela hêzên duwelî bi me re bûn, me em ser nigê xwe man ya wela em ewqas eskeriyên top û tifing û teyarê me hebû na, bes tenê rêxistina gel hebû, têkoşîna gel hebû. Yanî dema îro ku em dibînin dayikê me 24 saeta xwarinê ji şervan re çêdikin. Dema îro em dibînin keç û lawên vî miletî her kes li ta li taxên xwe ne, li malên xwe ne, li kolanên xwe ne, kolanên xwe diparêzin. Dema em dibînin îro şervan bi bi yek bi mesajê ji her kesî re dibêjin em ê li ser xaka xwe bin, em ê herêmên xwe biparêzin, hûn ê ser cenazeyên me hûn ê derbasî vir bibin. Ev hemî mesaja gelê Kurd li her deverî. Her kesî ev mesaj da, ya ew ê jiyanik bi rûmet jiyan kin, ya ew ê koletiyê qebûl nekin, ya ew ê mirinik bi rûmet jiyan bimirin. Ji ber vê rastî ev mesaj, ev reh hişt ku ez bêjim nefîrik am, seferberiyek li giştî seranserî cîhanê. Îro dema ku em dibînin bi hezara, bi sedhezara, heta bi milyona dadikevin qada, ew biryarê her kesî ye. Biryarê hemî gelê Kurd e. Li her çar parçeyên Kurdistan me dît çawa sînorên yê ku dijmin danîbûn, yê ku ew xwestin Kurda parçe bikin, çawa sînor hatin şikenandin. Ew rihê netewî, ew rihê netewî yê ku bi hemû siyasetên xwe, bi şêwazên xwe xwestin wî rihî bikujin, ew rih dîsa carik di Şoreşa Rojava de bû yek. Ji ber vê rastî îro ezmûna Şoreşa Rojava ne tenê ji bo Rojava, ji bo her çar parçeyên Kurdistan. Heger îro em bêjin destkeftiyên gelê Kurd di Şoreşa Rojava de têkerin bêguman wê bandora xwe îro li Başûrê Kurdistan jî bike, bandora xwe li Bakur jî bike. Ji ber vê îro Şoreşa Rojava rast di parçeyên herî biçûk e lê îro berxwedana li vir tê kirin xwedî derketina wê wê bêguman li bandora xwe li her çar parçeyên di bike. Li alîkî dî dijî ji xwe ew rihê netewî yî ku hat avakirin gelek girîng bû û ew jî ew rihê netewî yê li her deverî hat avakirin pêşiya biryarên pêşiya biryarên ê dewletên herî bi hêz yê ku xwestin Kurda qir bikin ew gelek girîng bû. Ji ber wê him ez bêjim pêşengên Kurda li her çar parçeyên Kurdistan him gelê Kurd li her çar parçeyên Kurdistan cihê spasiyê ne ku çawa wa jî xwe berpirsyar di ber vê pêvajoyê dît û bi hemû şêwazê xwe jî yanî hewldanên xwe kirin, bi heme awayî jî kirin. Ji ber vê em yanî rastî em gelkî wilo ne, em kêfxweş in ku em gelkî wilo ewqas berxwedêr in, li ber xwe didin, koletiyê ji xwe re qebûl nakin. Dema tu behsa gelê Kurd dike, tu behsa aşîtiyê dike, tu behsa demokratiyê dike, Tu behsa exlaq dike, ji ber rastî gelê Kurd bi hezarê sala bi bi têkoşîna xwe, bi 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 rihê xwe di dîrokê de hatiye naskirin. Îro carek di li ser vê xakê jî ev rih nûjen dibe. Bi berxwedaniyek mezin îro her kesî biryara xwe daye. Wê xwedî li vê xakê derkeve, wê vê xakê biparêze, wê va destkeftiyên yê ku di encamê xwîna hezarê şehîda de me îro bi ser xist, em gerek xwedî lê derkevin. Ev biryara giştî gelê Kurd e, hege îro li Rojava de be, hege îro li ber çêndeyên dî Kurdistanê ku çawa bi sedên xorta îro derbasî vir birin, derbasî vir bûn û biryarê xwenî xwe parastina vê xakê bû. Ji ber vê rastî pêvajo gelek girîng e, gelek hesas e, gelek hestiyarî ye. Xeterî hîn hene, ji ber vê jî incex em bi rêxistina xwe, bi rihê xwenî ê netewî ew ê ku hêza herî gelek dide me got hêlê îro em li ber xwe bidin, gerek em vê vê pêvajoyê bi bilindkirina asta têkoşîna siyasî jî, hundirîn jî, eskerî jî, netewî jî em vê têkoşîna xwe bilindtir bikin ku ji bo ku em dikarîbin pîlanên yê qirkirinê yê li ser me, li ser proja me em vala derxin.